Xwe wekî ku tê zanîn li gorî rêkeftinên hane ku hatî çêkirin di 29 ê Kanûnê de, ji xwe ku çawa saziyên me rêxistinî em bêjin tevlî muesesatî hikûmî bibe, wekî îndîmac çawa ku hate çêkirin gor biryarî hane ku derketî. Ji bona we jî hîro wekî li Kobanê me dest pê kir ku em saziyên wekî Şaredariya Kobanê tevlî şaredariya giştî bikin. Ji bona we jî hîro belkî berî du rojan hevdîtina me mihafiz re ji halî mihafiz re hate çêkirin ji bo ku rastî jî wekî rêverberiya şaredariya Kobanê wer me hat me erkdarkirin. Ji bona vê jî ez wekî seroka şaredariyê û grûpê min li vê derkê wekî Meclîsa Tenfîzî ya Şaredariya Kobanê hate avakirin. Ji bona wê jî rastî jî ji bo ku em kanibin xizmetekê ji bona gelê Kobanê bikin. Rastî jî ku em çiqasî kar xebatê ji bona gelê Kobanê bikin belkî hindik be. Lê rastî jî hîro li vê derkê va ekîpî hanî ku em bi hev re li vê derkê hazir ku em e kanibine gor derfetê hane dest me derdikeve kanibire rastî jî xwedî li vî gelî derkevin, xwedî li Kobanê derkevin. Rast e belkî 14 sal bûne bunya tehtî em bêjin bunya sazî Kobanê gelekî rûxandin hate kirin, gelekî zor û zehmetî dîtin. Lê rastî jî rêverberiya hane ya ku hazir ya ku berî me em bêjin va kar xebata dikir, em spasiya wan jî dikin.